Roja bi xêr be gel temaşan dêja hûn temaşa dikin programa Hevpeyvîn. Mêvanê me îro apê Letîf e, Letîfê apê Şîrîn ji bajarê Batayskê qeza Rastovê. Apê Letîf roj xêr be. Xêr serçava hatine Mecnûn can. Çawan saeta baş e? Xwedê kurê te bêle, Xwedê saeta baş bide. Werra saet qewatê dixwazim. Laliş TV ser çava hatiye Batayskê, ser ser hatiye bire. Xwedê saetê bide ew insan mervekî xweş xeber in, xeber xweş in. Kerem hewek behsa xwe bikin. Apê Letîf kê ye, hûn ku dayikê bûne, sala çenda? Bêjim. Kerem kin. Ez Letîf, Letîfê Şirîn, Şirînê Mistê, qebîla min Kurtikî. Bûme gundê Qereqelê, Aboviyanî Rayon dibêjin. Em salê 70 derketin hatine Gokimeytê, Gêxanîst dibêjin. Cînarê mala apê xwe Qereman. Ew kî derî baş in, kîjan nayê bû? Aboviyan, Masîs. Em Aboviyanê derketin hatine Masîsê. Çunkî mala apê min Qereman wira dima, bavê Şekir, Şekir Xwedê saeta baş bidê da. Wekî pêş de hatiye evê Rastovê. Rastovê de jiyan kiriye çend mala va. Em jî sa hatine kurab, xêrxweş, cînar, zevatî. Îro jî em bûne devdevî 300 malî, 400 malî. Bira Xwedê lekê milet nexe bira. Em ji Gokimeytê, Gokimeyt çawa em hatine Gokimeytê, dîsa cînarê mala apê xwe Qereman bûm. Em cînarê mala Adiya bûn, cînarê Pîraniyê, Pîrê Omerê Xala. Ez silavê xwe germ dişînim Fransê Amedê Pîr Eliyê re kekê Elî, herbestvanê Êzdiya wekî hûn timaş dibe bîstiye jî dîtiye jî. Silavê min î germ wan re heye. Em me 20 salî hev re cînartî kiriye bira. Aha kê jî çûye rema Xwedê biratiya wî. Bira reme rehê wan ve ez Amedê Pîr Eliyê re, kurê wî re, xwişka Cemê re. Saet qewatê dixwazim. Bira derecê qencê gumana Xwedê kêm nebîne tu tiştî. Hatine salê nodî, salê nodî em ji salê nodî jî nek kêmasiya aboriyê bû. Kêmasiya bona şer bû, şerê Ermeniya û Azara dest pê bû, em jî nava wî şerî de bûn, Êzdîxaneyê jî nava wî şerî de bû. Ji mala panê me ku rabtiya min a Qasim, qana dana lawik vira bûn. Em hatin gihîştine hev, ewî şerî xilas bin, zarê me wî şerî xilas bin. Bû dew bû, nangiranî bû, her tiştek hebû de em gotin zarê xwe xilas kin bigihîne ha evan rojê xweş wekî îro miletê me bela bûye dinyayê. Lê şikir roja xweş, rojê bedew, rojê qenc pêşiya wan in. Bi mana mala Xwedê bira leke milet nekeve, Xwedê saeta başî bide wan bayîskera kîjanî bayîsî biye her regioneke Ursêtê wekî Êzdîxane dijî. Hemû car kê dipirsî dê 500 male, 1000 male yekî yekî xwe girtiye em çûne îro bîne weke miletekî mezin, weke her mileta me xwe dîtiye, nanê xwe cumetê dîtiye, aboriya xwe dîtiye. Tu ne derbas kirinê Mecim can. Xwedê saetê opletî opletî we îca me re soza ego ez stran hazarim. Îca hûn stranek pêşkêşî me kin. Em dest bikin ji strana ne? Wela Xwedê. Wele. Kerem kin. Ax delê lê delê delê lê delê delê lê delê delê lê Zerî me ya go heso şivano şivanê te cirano te piştê çermîgano dêza darekî bi hebano bajo here keriyê te ji keriya ma lê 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 heyrano lê lê de canê canê. Delê lê delê delê lê delê delê lê delê delê lê way Zerî me ya ego heso tu çi qasî pîsî devlêvê te bîna devlêvê kûsî di teyîsî way Bê çi ye tu sekinî ser pira palmê te yê xwe kiriye beremberî qîzê kîka nû milane lê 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 Heyrano lê lê de canê canê. Delê lê delê delê lê delê delê lê delê delê lê way Heso gozerî me yay ez ne pîsim ne pilîsim Ez berana beranê kelî sîsim Ez ê nava 1700 pezê bi zivî da diteyîsim Î qewata navê Xwedê û mêra Ez ê qîza zor temir paşa nava kulavê şivanî da ramûsim lê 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 Heyran lol de canê canê. Delê lê delê delê lê delê delê lê delê delê lê Heso gozerî me ye qere çarşema orta dizî pa bû Tê ber bêriyê bêrîvan bû Miya qer bêriyê revî ti dû revî erdê ketî 44 paskê te firî bû Min ê wî çaxî serê zermemikê te jî diye. Serî sor e xal xalî e binî spî ye bîna befa sîpanê yekşevî barî ye. Ez evdalê Xwedê cal bûm çavê min dî heba dilê min firiye lê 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 heyrano lê lê de canê canê. Delê lê delê delê lê delê delê lê delê delê lê Zerî me ya go heso vireko tu va nivir derewa ji kutîno Were em ê destê he bigrin têkevne kûçe bi kûçe dikan dikan Em ê herin têkevne dikana Hecî Îso Ez ê bêjim Hecî Îso tu xwekî bi Xwedêkî Tê zêrê mala bavê Heso qeyn terêxînî. Zêrê mala bavê Heso sivik e weke paxrê mala bavê min dernayê lê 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 heyrano lo li de canê canê. Ax delê lê delê delê lê delê delê lê delê delê lê Heso gozerî me ya ez Heso me Heso Silîfî me Ez ê hatime deket me binê beriyê wekî qîzê kîka mila serteşiya serê min bişkên in doxteşiya çavê min derxin wê bêjin kê ye kê nîne Heso ye Heso Silîfî ye bona kemne jinê ketiye hevî halî ye lê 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 heyrano lolo de canê canê. Ax delê lê delê delê lê delê delê lê delê delê lê way Zerî me ya go heso rebeno dilê min ê tike tike belengazo dilê min ê tike tike way Tu were bavê min bişîne pey lawike serê lawik qemo jengorîke lê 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 Heyrano lolo de canê canê. Ax delê lê delê delê lê delê delê lê delê delê lê way Ze heso go zerî me ya bira dilê te ne tike tike bira dilê te ne tike tike bira bavê te bişîne pey lawike ez ê patek e maqûlî bavê te re bêjim çend pirsê maqûlî bavê te re bêjim Bavê te ebay Besrayê min ke te jî helala nefsa min ke lê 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 heyran lo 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 de canê canê Dewren mirazê xwe şovin ne ono. Mala Heso ket yo Heso çi qoçax bî. Xwedê saetê denge dengekî xweş we heye. Ez dengbêj nînim, ez cam dengbêj. Dengbêjekî nava milet eyan lê têra xwe. Têra xwe ev ê cumeta vira be mesela ciya ve cawikek dibê caca me re kilamekî stranekî bêjî. Ay sem xwe re hev re yole diçin cumeta xwe lê. Wê navê navê camêrek da Amedê Pîr Elî Apê Amed. Belê. Silavê me jê re ye. Silavên pê re bû. Remekê Apê Elî jî ne dengbêj bû. Berê. Kilama Filîtê Quto distirê Weylo. Kulama Filîtê Qusto distirê û filan govendê Govizê distirê gelek kulamê wan e em reme rê kekê Hesê be, kekê Xidir be, kekê Awas be, Şavo be, Xedo be, Emê be. Ez saeta saet qeweta başî Ahmed re dixwazim, wî re, zarkê wî re ez silavê xwe dişînime bajarê Anjiyê wekî qîzan wira dimîne, kulîkan wira dimîne. Silavê min ê germ temamiya xerîbê me Êzdîxanê re wekî hev dûr ketine. Silavên min bona timama jî hene. Apê Letîf, helbet ku albayê wergil nekine ji ku muhacirî Ermenistanê bûne, ku jiyan kine beriya revê, tevî kîjan êlê revîne? Ez çiqas zanim wekî em hatine yalê Wanê. Bûyîna miletê Êzdîxanê pêşdî pêşda çûyîna miletê Êzdîxanê temam jî Lalişê bûye. Deketine destê zilm û zorê. Em hev dûr ketine, em birîne, herekî êla xalde wê de çûye, birê xalde wê de çûye. Em wisa jî hatine Wanê, ji Wanê jî kal û bava derbazî Ermenistanê bûne. Wisa jî bûyîna me, pêşda çûyîna me, wisa em hat weke ça teva miletê Êzdîxanê em êla Cangîr Axa ne, êla Zuqya dibêjin. Silamê min germ temamiya Êzdîxanê re. Esa jî wan benda ra. Kîjanî cefa dîtiye bona miletê xwe û wê bivîne. Borcê me her kesî ye. Hekî her kes me hindava xwe de cefê em bivînin bona miletê xwe gele bira. Em cefê bivînin bona êzdîxana xwe. Îro minetê me ser kesî tune. Îro keskî me jor Xwedê şexş û ziyaretê me, jêr şexş û ziyaretê me em. Keskî me jî xwayî xwedanê me tune em kî em xwe xwe hevbûne xwayî. Derecê me yî pak me kî me jî dest hev berda, tivaqa xwe berdin, dest her tiştî berdin, kêmasiyê me yî gelek tê de çêbin. Abo hûn cayek hatin vira hê hewirî nerê vî şehrî? Erê tîva notisiya em hatin ne vî şehrî. Û kuraptiya we vî şehrî? Erê kuraptiya em vira bû satûm şeklê apê Qereman Xwedê saeta baş bidê de hatiye evî bajarî. Em jî hatin evî bajarî temam cimet Kurab, kurxal, kurmet, tisa, zava û bûra. Em îro bûne 300 400 malî. Bira Xwedê lekê milet nexe. Şikir tivaqa me rind e. Tivaq heye. Yek me gora yekê dane. Em divêjin. Em temam jî rast e binê lawka gotinê xwe de got rastî jî me Hayistanê gele benda ve hev nas nekiriye. Lê îro em hatine evê topraxê em xizmê hev in, meriyê hev in, birê hev in, la pêşê hev in. Çimkî em miletê êzdî em gerek hêleka hev bin. Nêzîkî hev bin. Çimkî em xêrê miriyê xwe didin, nanê miriyê xwe dedixin, şayê xwe dikin, şînê xwe dikin, em bi miletî dine derbaskirinê. Ya me êzîtî de em dine derbaskirinê. Xwedê şikir Xwedê hemû derece jî pak e, baş e. Ser Ermenistanê firqî heye û Ermenistanê û vira xaykirina erf adeta. Ermenistanê vira min ê bigota firqî heye. Ermenistanê Emrê mezin gelek hebû. Emrê mezin zêde dest xwe de xweyî dikirin. Perda şermê hebû. Vira jî, Ûrsêtê jî şikir Xwedê dîsa perda şermê jî heye. Em dem bona xwe dibêjin, bona bajarê xwe dibêjin. Perda şermê jî heye. Yek me yekî şem dike, yek me yekî îznê nade xwe, rabe gilîkî zêde bêje. Ew çi tîne pêş de aksane tivaqê tîne pêş de, şermê pêş de tîne. De Temam, em temam ya vira ne kurê dê bavekî ne, rast em kurê êzdiyan e, kurê miletekî ne. Dibe camîrek ji gurra me neke. Bê tu kê yekî mesela evî pirsê min re dibêje ez dirim gurra te bikim. Yê sa jî hene, isa jî hene. Nabe yekî mesela temam ber rûnê helandî. Rûnê helandî nabe bira. Lê Xwedê bira lekê milet nexe îro binê camîrî Qasim Qasimê apê Bekê karê xwe kiriye, Laliş TV hatiye, ser çavê me re hatine. Kar kiriye. Îro temam ewa warke bîsî qebîl vira rûniştiye. Ewa rûniştiye wekî bine wê eyankirinê wê yekê wekî şeherê me de Batayskê de tifaqeke gelekî me zaf ca çêtir. Gelek ca çêtir çimkî ez zaf ca digerim, zaf ca diçim. Min xaş nehat pirsek bona lawka digotin bona havadasyal a wekî digot Batays temam biye havadasyal. Ew tiştekî ne bedew e gele biro. Çimkî Batayskê de hene maqûlê baş, hene camêrê baş, hene emrê mezin. Mesela tu mizanî malek biye nebiye dikarî navê wî bendey bidî. Lê ne hêjayekî merî navê bajar re bide bê filan filan bajar temam biye. Çimkî zêde bajaran ne mala adiya tê de dimîne. Şêx û pîrê me tê de dimîne. Çima temam hişk û ter nav hev de bira neşewte. Bira neşewte nav hev de tiştekî karê nayne. Ew karê nayne biyane bira. Wisa guman mala Xwedê bira ew jî bêne ser sûretê qencî, ser riya rastiyê. Çimkî dînê me dînekî temiz e, dînekî paqij e. Me çavê xwe vekiriye, venekiriye. Ji ne min got em nava mala adiya de, nava mala adiya de mezin bûne. Gele şîretê başî dane me. Gele xeberdan, gotin, gilî gotin. Me ji wan camêr hildiye. Ji wan benda hildaye. Zana hildaye. Îro jî Xwedê bike calê me me dibên. Bira ewna jî lê qat bin. Borcê wan e. Borcê kal û bavê me hildane ser xwe dane me. Em jî borc me hildaye ser xwe ja deketine evî erdê bera bê binî. Me jî heqa tişt milet xayî kiriye daye ha bine cihalê xwe Xwedê bike cihal jî lê qat bin. Me jî bira reme ji rê Mîrzê Apê Çolo ve. Wekî Quba Tawusî Melek ava kir. Quba Êzîdê Sor ava kir. Cimeta Şengalê re em ê remê bixwazin. Ew ê cimeta wira kîjanî jî xweş e em ê wan re saet qewatê bixwazin. Belkî belkî mala Xwedê Melekî Tawus riyan rast ke. Belkî bê avakirinê, wira tiştek bê çêkirinê. Em niha dixwazin Mercûm can. Dixwazin destê xwe dirêjî wiya lêkin, Şengal lêkin. Em nizanin em ê bi nekê, em ê ku re herin, em ê ça herin. De helbet Xwedê reme, rê vebin, dirbê vebin, aeroportê bêne çêkirinê. Ewa jî ma êdî dest xandiyê me, dest xandevanê me. Çimkî Xwedê bike xandevan zaf bin gele bira. Xandevana berê wekî malekî de yek xandî heba qedrê wê malê bilind bû. Ew mala dihat o digot kurê filan kesê ye, bavê filan kesê ye. Lê Xwedê neke Xwedê niha gere malê me êzdiya de 10,000 be ji gere deh jî xandî ve gere nexandî malê me de tune bin. Nexandî gere malê êzdiya de tune bin. Çimkî yekî em dixwazin pêş de herin, pêş de herin. Pê serî vala me îno çi. Pêş de herî gere eseyî xwandi. Çi zimanî dive bira bive. Bira xwandî bin, bira bizan bin. Êzdî ewekî xwand wê bizan be ew kê ye. Wê xwennas ke êzdî. Çima ev tim dinya, dinya temam pê xwandinê hatiye avakirinê. Kîjanî mesele çûye cûrek dinê hin xwandî yan çûr kîjanî xwandî ew dînê xwe miqat e. Kîjanî zane ew xwandiye dizane dînê wî çi ye, ku da wê ku da here. Pêşeroja wî çi ye, wê ku da jî here. Rast e. Xwedê saetê bide ya Letîf rastî jî we pê pirsekî bersiva çar pirsên min da carek kira. Elbet we Seyda de kulamek me ra got dengê xwe eyanî me kir yek dengê we xweş e. Ya xwe ha ew ya xilazî bû çane. Me stranekî pêşkêş kî. Xwedê ewretekî say. Derekî çekî tivî çiyay. Seb xatirê vî peyay. Memê gal padşa bavê min î delal. Îde were ev care me kêxa min bike bi helal ey. Kurtiya min te re bo şew betal ey. Al padşa go memê min tu dînî hey bidîn Qet tu nabêjî dayka min e pîre bavê min î kal ey. Şehrê me giran e hîvya kê bimînî. Devra hinek çîroktî tê gotinê. Got Memê têne dibê sê kewotkê perişîn. Têne xewnê xewnê radibe sibê zû çavê xwe ser çavê xwe dişû gazî şêşim zike ser çavê xwe dişû dinê re gustîla destê Memê de ne gustîle eşayî zînê dest xwe dinê re gustîla wê nîne bi hizkirina Xwedê gustîla wan hev hatine got Memê wala gustîla wan hev hatine gastinê hev hatine gastinê Deydî sîrarivaz dibe ça evîndayî, evîndarî, evîntî, evîntiya giran, evîntiya bedew. Memê nexweş dikeve, ê pêce nexweş dikeve, dibê dem çap kin, dibê ya memê gazî kalê zemane, pîrê zane, xortê geriyay, ne berê de em dibêjin, xortê geriyay kalê zemane, ewa çimkî ça me re bona me bûne ça Pêşeroj bûye me re ça zanebûn, zanebûn ça dabine me. Erê tînin top dibin, cema top dibe dibê camêr eva çima ev camêra xweyê bavekî ha bavê axê mesela maqulê gund, padişê gund, padişê şehir kurê gere ha ve pirsê dine, pirsa dine, dine hev dibê lê çima dibê ya memê evîntarî ye. Evîntarî ye sîrarî çûn dibê evîn evîndarî ye. Divê em çap kin ça nekin divê memê gere here mesela Cizîra Bota ekî zînê bibîne. Wî çap ke ça here dibêje dibê gele xulamê xizmekarê mala bavê min î emek emek helal ey. Îde werin ev car emekê min bikin bi helal ey. Heta Cizîra Botan min sefer ey. Demê Alpaçan giliya dibêje dibê hukm dike ser xulam û xizmekara dibê bîn de dora şeherê min temam sûr kin, sûr zabor. Temam sûr kin wekî memê nikaribe derbas be. Got tewlexana mala bavê memê jî Alpaça Got tewlexaneke mezin e dirêj. Got destê xwe dide ser pişta kîjan hespî got pişta xwe kûz dike. Got hespeke wan hebû navê bor bû. Got destê xwe dane ser ew jî got qîz bû lê siyar dibûn diçûn av teanîn. Got destê xwe dide ser pişta wê hespê got pişta xwe radike ala wê Xwedê yê mirazê min bike eva ye. Hikim dike ser xizmetkarê mala bavê xwe xulamê mala bavê xwe dibê hemamîş kin. Key nese bîne ser qirarê ça lazim e. Hine ser wî hespî heftêke du duye dihe roje tîne ser qirarê hespê siyar dibe dibê Xwedê ya yê mirazên bike eva hespa lê dixe ser sawîrê sawîrê re baz dide îdî ew haş pê tune wekî nigê hesp qeyd kiriye qeyd girêdaye qeyd kiriye diçe hesp ziman dikeve dêz de dibê memê min dibê tu çiqasî ser pişta min westî Qet nabêjî wekî qeyt nigê borê te giyandiye hestî. Divê bisene bin dare kesî. Hêsa vekî çiyekî Xwedê wisa davêje qelpê wê hespê peya dibe dinêre rastî jî nigê hespê qeyt biriye giyandiye hestî. Destmala xwe dedixe divê deyeşîne divê agirê min hê agirê te Hê dilê gurre nek agirê dilê min. Serê xwe datîne radizê, çiqa radizê, pir radizê, hindik radizê radibe. Siyarî dajo, dajo diçe cizîra bo nêzîkî cizîra bota dibe dimê yek kalek wira rûniştiye. Dibê kalê zemanî. Kalo dibê şeherê mixurzemînê ku ye? Şeherê mixurzemînê ku ye? Dibê law ahere, ahere, ahere pişû gelî ye. Erê camî hema kul me zêr dest cêba xwe derxe navêje pêşa kalê kalê divê xwedê xwedê yek bû da min. Eva çi nefer birçî tî birçî eva çi bû çi tiştekî merîkî baş û pir rindik dajo dajo diçe nêzîkî şeher dive dinêre di xorta di xo çekan efan çekan di xort duê dine pey kêvrûşkê wekî kêvrûşkê nêçîrê deketine nêçîrê dine pey kêvrûşkê wekî kêvrûşkê bigirin kêvrûşk got ha çû ha çû ha direve nikarin bigirin got hema siyarî da pey got kêvrûşkan girt anî da ana got eva nêçîra we gel lawiko got şeherê mixurzemînê ku ye got ez ê herime ber ve mixurzemînê dibê o here o here dişe mixurzemînê diçe ber derê mala bavê zînê peya dibe Kes mal da tune. Qere Tajdîn Zînê sozdane kurê Qere Tajdîn. De ew ji xinamî ça xinamî çûye mala xinamî xizmê xwe mala Qere Tajdîn. Rûştine nanê xwe dixin ev dikin. De peya dive dinê re zînê divîne dilekîna hezar dilî hev dihebînin. Hev dihebînin divê cavê bine Mîr Sêvdîn. Cewabê min e Mîr Sêvdîn wekî merîkî ha hatiye mala wî. Merîkî îsa hatiye ne hatiye mala bavê min ne jî hatiye mala bavê te. Cewabê min e Mîr Sêvdîn. Tu çin cewabê dine Mîr Sêvdîn dibê lê camêrek hatiye merî ne bi xwe ne ve xwe ewî heskirî binêre ewî calî binêre. Dibê gazikînê bira bê vira. Çaxê dibê gazikînê bira bê vira Mîr Sêvdîn dibêje Qere Tajdîn dibê mêvanên bê tê ber ve rabî. Mêvanên bê tê ber ve rabî. Dibê ça? Ez Mîr Sêvdîn, mêvanê te bê ez ê ça ber ve rabim? De dibê ez ê bicih, em ê bi hev bicêribînin. Çaxê Memê der re dikeve hindir, Mîr Sêvdîn çaxê dide xwe radibe, Qere Qere Tajdîn dide xwe radibe, Mîr Sêvdîn destmala xwe dike bin da. Dike bin da ser destmalê rûtinê, dibêje lê min te re got tê ber mêvanê min rabî. Na ez ranebûme. De dibê rabe destmala min bin te dane, ez destmala min eşkere, îdî ew eşkere dike da her tiştî. Eşkere dike dest dereca hinekî giran e, eja wira nan dixwin, avê dixwin, xwe re distirên kulama gilî gotin. Paşê divê dinêr loda loda yekî agir pê ketiye. Cewabê dine hev xwe re qor divê min loda filan kesê agir pê ketiye. Wê çave. Got memê dekete derve got agirê dilê te destmala xwe dihejne divê agirê dilê te agirê dilê min gurtir e. Got emrê Xwedê heve ewr tiştî bû ne baran hat ew ew agira vêsiya. Memê tel dive davêjine bîrê heyne se isayî me curmcan. Îdî weziyet paşî wira nizanim çi. Wira digihîştine vira. Her ema gihîştine wira îdî. Belê, Xwedê saetek de. Xwedê saeta baş Bivê bide. nerê Serhat ya Memê Zînê me re gilî kir. Nîvî. Ewa rame midîr te ve rametiyê bavê min dengbêj bû, sazbend bû. Gele cimeta me Êzdîxanê navdeştê ya lê Elegezê, Axbaranê van dera hinekî kêm hatiye. Lê cimeta me navdeştê, Aboviyanê Sazbendekî mekem bûye, dengbêjî ev kulamê bavê min in. Ewî digot, digot ev kulamê ew ji divêje, kulamê Serkîsê Mamê bûne, Ermenî, got hatiye Kirdaxos bûne. Hatiye ew kulam gotiye, bavê min jî cihal bûye, digot hema kîjan kulam digot. Min hildida ew kulamana. Ji ew kulamana ji hinek cem min mane. Ez jî pêşkêşî cemaetê dikim. Her em zanin hûn na kulameke dida ji pêşkêşî me kin. Ev kulamana rast kîjan hûn disîn na diçin ber bi hindabûnê. Berê nengê çaye da bi dengî digotin hev vedigerandin. Niha nayne gotin. Helbet aqilê we çi wê yekê dibire. Çima nayne gotinê ez texmina aqilê min bendek wekî şaya kurê xwe dike. Heye dole başê wî textey kifş dike temedan. Te camêrî mesele dibe şofir be taksiyê dajo yan mesele dalina bo çî ke haj ji wê temedantiyê tune. Wekî bendek şaya kurê xwe dike dibê filan kes şaya kurê min tu bide derbaskirinê ça temedan. Gere temedanê şayê cemxa cemxa bi miletî bide derbaskirinê. Nek Kurek bê min reha bêje, qîzik bê min reha bêje, filan kes bê min reha bêje. Na. Gere temedanê şayê bi êzdîtî bide derbaskirinê. Em vira niha vira Batayska me de em şayê xwe dine derbaskirinê pê def û zirnê em bûkê esey peya dikin. Govendê me jî digerin, em kulama jî dibêjin, deng jî dibêjin, muzîka jî lê dikeve, muzîkayê jî dibêjin. Hemû qirar jî gere tê de heve. Tu nikarî mesela Îyonîkayê bidî sekinandî bêjî na eva ya min nîne. Ew jî para cahala ye. Zaf cara dibêjin em e nahêlin em zaf bilîzin. Zaf bilîzin. Çimkî maqul rûniştine, camê re rûniştine, şayê de gere qedrê camê re bê girtinê, gere navê camê re bidî. 1000 kîlometr bona kurê te hatiye şayê. Şayê de rûnişt lê tu eyan nekî ew bendeyê hatiye şaya kurê te. Heman Xwedê me bê hev neke, kuro lêxe. Xwedê me bê hev neke, lê na. Gere eva gelek tişî cem temedanê şayê Va girêdaye wekî ew bikaribe evan tiştana rastî miletî bide derbaskirinê. Xwedê saet Apo can programa hêdiyê tê ser dawiya xwe. Sazû. Wadî wadî me sana. Bê serê we ne. Ez Laliş TV re saet qawetê dixwazim dîsa di wekilîn bûne Mirzê Apê Çolo. Bira rema şîxadiya hrêrewî be. Ewî gele tiştekî maqûlî, gele tiştekî bedew Bona Êzdîxanê çêkir. Ya dida jî wekî ev neynîka Êzîdxanê wekî vebîye, em we divînin we reşane. Welle bile, em we divînin we reşane. Bira reme rêyê Mirzê Apê Çolo be. Bira kurê wî xweş bin, kom xweş be. Xwedê bike camêrê baş, camêrê xêrxwaz nava Êzdîxanê de, nava milet de hene. Bira xwe eyan kin, bona miletê xwe tiştê bedew bikin, tiştê baş bikin, bona me ye. Îro em serfiraz in, îro em rûspî ne, îro em xwe dine eyan kirinê dinê ve. Tiştekî şermiyê tune. Îro dinya jî me nas dike, hekî em kê ne em ê ku de herin. Hekî pêşdaçûyîna me hebe, em ku de herin, em gere neşine ber ve gêlî, em gere ber ve rastiyê herin. Ber ve cê bedew herin, ew jî wê bide xwendin, ew jî wê bide malê xwe de em şîretê baş bine hevdu, şîretê baş bine zarê xwe, tiştê qenciyê bikin bona cînarê xwe re xêrxwaz bin, cînartiyê de baş bin. Xwedê saetê bide we. Helbet silavê xwe dikarin xerîbê xwe re bişînin. Silavê xwe dîsa dubare sêbare dişîn me temamê Yewropa yekî miletê me gelek tê de dijî bira nehelin. Bira dînê xwe miqat bin. Çiqa jî hebûk hebe, hebûk hebûk bona jiyîna benda ye. Hebûk bona nanxwarinê, avxwarinê, kinca, avtê xwe re bikirî. Bira bê leke bin. Hebûkan bira hebe, lê bîr nekin wekî ew kurê êzdiyan e. Dînê me şerfedîn e. Hewara me Melekî Tawus şexş û ziyaretê me. Em kuloçê me jî, eydê me jî, erefatê me jî, xêr û xêratê me binê we gavek pişt de pirs da lawka. Barke Sûrên bû. Got mala adiya vira hene. Binê mala adiya niha cînarê me ne em got em nava mala adiya de mezin bûne. Mala adiya cînarê me tune lê derecê me wekî vira divin bê mala adiya nay derbas kirin. Vira 100 kîlometre 80 kîlometre dûrî me. Bê mala adiya vira cînarê me derecê me de tişte nay derbas kirin. Bira Xwedê lekê wan nexe. Dîsa dubare silavê min Amedê Pîr Elî re, Kekê Elî re. Dîsa jî temamiya Êzdîxanê re, temamiya mileta re, Rabtiyê re, Rewanê dimînin, Tilbîsê dimînin, Ursêtê dimînin. Kê kî derê dimîne, kê min nas dike, ez silavê xwe temama re jî dişînim. Bê qedê cimetê nebim, bê serê miletê Êzdîxanê nebim. Saetê de ya cem program hate ser dawiya xwe, ez xatirê xwe wer dixwazim. Dawiyê de stranekî pêşkêşî min temaşevanê me kin û em programa xwe sabîn ser dawiyê. Ka bêj. Erê beyno digote geyno li min ê hal vê yekê Î an têrê şerê helqedare Sûsanî mala Faro Ê fidayê mala Sînot qesabtirê eceb silaxayê di remanî Î heranî jêrîn gera meymûnê beyarê di koçera Î halê dilê min ra dixulxulî. Îde halê dilê min re dixulxulî Em ê xwe rabin bavêjne ber bextê bişarê çetoy Î ozmanê bi elikî Îde bira destê îskanê Qasim bavê Îsmaîl negre nevêje hidûdê nera bavo La gerînekî. Erê beyno de gote geyno li min ê hal vî dilî An têrê şerê helqedare Sûsanî mala Faro Ê fidayê mala Sînot qesabtirê eceb silaxayê di remanî Daye dejdaro lo benîştokê. Hîdayetdara benîştokê em ê rabin xwe bavêjne ber bextê bişarê çetoy î Osmanê bi elikî debira destê îskanê Qasim bavê Îsmaîl negne nevêje hidûdê neraba vo lo gerînekî.